Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedul emin. Seyyidul murselin ve imamul muttaqin ve imamul muvahhidin ve imamul mucahidin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî, dermanê derida, sultanê gula, Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam re. Selama Xweda Ezze we Celle li ser her çar xelîfê Îslamê Hezretî Ebû Bekir, Umer, Osman, Elî. Selama Xweda Ezze we Celle li ser ehlê beytî wî pêxemberî zîşan, Li ser Hezretî Elî, li ser Fatîmê, li ser Hesen, li ser Husên, selama Rebbê alemê li ser we misilmanê zêde qedirgiran ra. Xweda Ezze we Celle heya nefesa me yê dawiyê me riya xwe da meşandin bide înşellah. Gelê misilmana bi hedîseke Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem dest pê bikim. Pêxemberê Xweda hedîseke xwe da dibêjê ku, Heya win îman nekin se qapî cennetê li we ve nawê. Heya win îman nekin qapî cennetê li rûy we nêvekirin. Heya win ji hevde hez nekin îmanê we jî kamil nawê. Îmanê we temam nawê. Şertê temambûna îmanê hezkirina hevdî ye. Yanî ji hedîsê Resûlê Ekrem em ji vê fehm dikin, em misilman semede cennetê, semedê ku îmanê me îmaneke kamil bê, Em mecbûr in ji hevde hez bikin. Hezkirin şerteke îmanê ye. Xweda Ezze we Celle nî'metê pire mezin dane me, nî'metê Rebbil Alemîne tewre mezin îman e. Heqê îmanê li ser me hey. Li gorey ayetê Quranê ez dikê ji we re qale sê heqa bikime. Heqê îmanê li ser me hey, heqê îmanê hezkirina Rebbê Alemî Ezze we Celle ye. Yanî yekî misilman mecbûr e Xweda Ezze we Celle hez bike, va jî heqê îmana me ye, heqê îslama me ye. Heqê Xweda Ezze we Celle jî li ser me heye, heqê Rebbil-Alemînî li ser misilmana hezkirina pêxemberê wî ye. Yanî em misilman dikê ji pêxemberê xwe jî hez bikine. Heqê pêxemberê me jî li ser me heye, pekî heqê Resûlê Ekrem e li ser vê ummetê çi ye win dikê pirs bikine, Heqê Resûlê Ekrem jî vay, hezkirina sehabiya û hezkirina ehlê beytî wî pêxemberî ye. Yanî heqê pêxemberê me hezkirina sehabiyê kîram e. Hezkirina Hezretî Elî ye, Fatîmê ye, Hesen e, Husên e, Zeyneb e, Ruqiye, Zeynel Abidîn e, Muhammed Baqir e, Cafer es Siddîq e. Yanî hezkirina ehlê beytê ye. Va heqê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem e. Em dikê behsa mêr kurekî mêra bikin, behsa însanekî pirî mezin bikim. Wextê ku ez dest bi sohbetê xwe dikim, tim ez dem demî bi hedîsê Resûlê Ekrem dest bi şorê xwe dikim, dest bi nesîhetê xwe dikim. Vê sohbetê de jî ez vê hedîsê Resûlê Ekrem bi we re pare vekim. Resûlê Ekrem dibêje ku Înne eshabî ken-nucûmî, Sehabiyê min nolê istêrkê ezmanan e. Îşte hîşev em dikê qale istêrkeke ezmana bikin, ew istêrka him sehabiyê pêxemberê Xwedê ye, him torinê pêxemberê Xwedê ye, him kurê pêxemberê Xwedê ye, him de jî ehlê beytê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem e. Ew istêrka ez dikê qalê bikim Hezretî Huseyîn e. Pekî ez dikê na çito qalê Hezretî Huseyîn bikim? Hezretî Huseyîn 54 sala li ser dinê ya şemîş bû. 54,000 salî din em qale heyata Hezretî Huseyîn bikin, qale wî însanî mezin bikin, em nikanin heyatê wî însanî biqedînin. Însanekî viqasî mezin e. Erê li nazarê me de heyatê li ser dinê ya şemîş bûyî belkî heyateke kin e. 54 sala em kin diwinin. Wextê ku şexsek 54 salî wefat dike, em diwên hîn gênc bû. Xaskiya hinekî du umri li ser dinê ya şemîş bûya, ama Hezretî Huseyîn 54 sala li ser dinê ya şemîş bû, 54 salî wî bedele 54 hezarî misilmanê vî zemanî ye. Çunku heyatê xwe heyateke pire mezin e, heyatê xwe heyata mucadelê ye, heyatê xwe heyata de'wa Îslamê ye, riya Rebbê Alemê Ezze we Celle ye. Ez ji we re. Qala şehadeta Hezretî Huseyîn bikim, we ji vir rakim bûme Îraqê we bûme Kerbelê, ji we re qala dehê Muherremê bikim. Bes ez qala wê riyê bikim, heya siweda em nikanin wê roya Hezretî Huseyîne ku bûyî şehîd, wê royê em nikanin biqedînin. Ez ji we re qala Hezretî Huseyîn wexta ku pêxemberê xwe re heyt sala bi pêxemberê me re heyt sala yaşemîş bûyî, heyt sala li ber dîzê pêxemberê Xwedê ma, qala we heyt salana bikim. Wê jî ez nikan biqedînim, ez dikê înşela Hezretî Huseyîn li bin pênc başlixa de înşela Xwedê nefesê bidê min bi xwe û bi we fehmkirin bidim, Xweda Ezze we Celle wî însanî bi me fehmkirin bidê, înşela me jî riya wî însanî de meşandin bidê. Ez dikê siftih bêjim ku Hezretî Huseyîn û kalkê xwe Hezretî Muhemmed eleyhî selatu we selam, Pêxemberê Xwedê pir ji Hesenê xwe pir ji Huseynê xwe hez dike. Hema ez we rakim bo me bajarê Medînê sala hîcretê didiya riya Remezanê siftih e. Rojiya Remezanê ketêkê ye, riya rojiya Remezanê siftih e. Jina apê Pêxemberê me jinmama Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem Lubabetul Kubra Bi navê xwe yê din Ummu Fadil şev xewnekê diwinê. Xewnekê diwinê xewneke dehşetlî ye. Ji dehşetê wê xewnê ew êksiga ew însana dicerifê ye. Xwe davê mala pêxemberê Xwedê Resûlê Ekrem pê va dinêrê ku dicerifê ye, ditirsê ye. Divê te xêr e Ummul Fadil te xêr e. Ya Resûlallah şeva çûnî min xewnek dî. Ew xewna hîn etkiya xwe li ser min ra newîye. Ez pir ditirsime ya Resûlallah. Ümmü Fadil, hele bisekine, hele tişkî sakîn biwe, hele xulqî xwe fire bike dibêje, wê însanê li cem xwe rûnşikandin didê. Ew însaneke mezin e. Heyatê Îslamê de, tarîxê Îslamê de, li nav jina de, jina îkinci bûyî musulman ew însana ye. Berê Hezretî Xetîcê îman kiriye, piştê diya me Hezretî Xetîce, Ümmü Fadilê, yanî jina apê pêxemberê me îman bi Resûlê Ekrem sallallahu aleyh wesellem kiriye. Li ber dîzê pêxemberê Xwedê rû dinê, Resûlê Ekrem pê va dinêrê, di wê de bêje Ümmü Fadil, Ya Resûlallah, min şeva çûnê xewna xwe de va dî. Min dî ku hinek goşt ji bedenî te qut bû, firiya, hat li hewşa min ket. Ya Resûlallah ez pir ditirsime. Resûlê Ekrem di wê Ümmü Fadil, te xêrê dîye. Ümmü Fadil, te şebawi dîye, te rindi dîye. Ya Resûlallah xêra vî îşî çi ye? Ümmü Fadil, zemanekî nêzîk da dikê kurekî Elî û kurekî Fatîmê bi wê, tu jî dikê şîrî xwe bidî wî kurî ye. Kurekî te hey Qûsem, dikê kurî Elî û kurê Fatîmê, birayê kurî te yî şîr wê ye. Yanî tu dikê şîrî xwe bidî kurê Elî û kurê Fatîmê ye, mizgînekê didê wê însana mezin. Û ser ra çardeh ro derba siwin, riya rojiya Remezanê panzdayê, Resûlê Ekrem li derekê rûniştiye, xeberê didine Pêxemberê Xwedê, ya şêxa 56 in, heya wê rê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem hîn bi kura şa newiye. Xweda Ezze we Celle erê du kur danêke ama we her du kurana jî wefat kiriye. Wextê ku xeber tê cem Pêxemberê Xwedê, Resûlê Ekrem radibê û dirivê. Ebû Xureyre ji me re dibêjeye, Di wê Resûlê Ekrem wiqasî xizli riviya ku me sehabiyê gênc nikanbû xwe Pêxemberê Xwedê gehîştanda. Doxri çû mala Elî û mala Fatîmê, got e wûn in kurî min, wûn in kurî min, binêrin, normalde torinê xwe ye, ama Resûlê Ekrem nabê torinê min, di wê kurî min wûn in. Li qundaxeke zer wergerandine, tînne cem Pêxemberê Xwedê. Resûlê Ekrem pê va dinêrê, dê wê ma xêncey vî paçekî di tune wû, paçekî spî tune wû. Hewû ya Resûlallah me va dî, va jî hewû. Va diwê ji kurî min ra nawê. Herin bi paçekî zer wergerînin, werga wûne cem min. Bi qundaxeke spî werdigerînin tînne cem Pêxemberê Xwedê. Resûlê Ekrem bi wî Însanî va dinêrê, bi wê bewikê çeleng va dinêrê. Min got ya paçekî zer vegerandiwûn, pêxemberê Xwedê got vî paçî ser ra bişeqitînin, paçekî gewr têkşînin, çi ra pekî paç, çunku Resûlê Ekrem zanê ku erê dînê renga tune ama zimanê renga hey. Reng mesaja didine însana. Meri ku bi renga va dinêrê, reng bi mera ra şorê dikin. Yanî reng neyboşêne, qîmeta renga hey li ba pêxemberê Xwedê, semede wê jî gotiye ku vî bewikî li qundaxeke spî bipêçin. Û Hezretî Hesen va dinêrê, Elî hatiye li ba pêxemberê Xwedê rûniştiye, kêfî xwe xweş e. Resûlê Ekrem bi Elî va dinêrê, Elî dibê, Em navî vî kurkî xweşik çê lêkin? Ya Resûlallah! Bira navî xwe herb bê. Hezretî Elî wi nas dikin. Hezretî Elî şêrê meydana ye. Hezretî Elî şêrê Rebbilalemîn e. Hezretî Elî xwe zanê, herbê zanê, egîdiyê zanê, şer zanê. Semede wê jî dibêjê ku ya Resûlallah! Bira navî xwe herb bê. Pêxemberê Xwedê dibê Elî, vî kurkî viqasî çeleng, ma herb lê tê, herb li vî kurî min nê, bira navî kurî min Hesen bê dibêje. Nav Hesen lê dike, tornê pêxemberê Xwedê ye. Sera salek derbas dibe, dîsa xeberê didine pêxemberê Xwedê, Resûlê Ekrem dîsa tê mal, bewikekî li qundaxê dipêçin, datînine hemêza Resûlê Ekrem, Elî dîsa li ba pêxemberê Xwedê rûniştiye, jê pirs dike, Elî em navî vî kurkî çi lêkin? Ya Resûlallah ê siftih min got ez herb lêkim te misade neda min. Ya Resûlallah heger misada te hebêse navî vî kurkî bira herb bê ya Resûlallah. Elî va kurkî viqasî çelengî şebaw ma herb lê tê navî vî kurkî jî bira Huseyîn bê dibêje pêxemberê Xwedê sera saleke di derva siwê Xweda Ezze we Celle careke din ewladekî didê Elî û Fatîmê dîsa eynî tabloyê dîsa eynî çişte Pêxemberê Xwedê ji Elî pirs dike, Elî dibê ya Resûlallah bira navî xwe Herb bê, Pêxemberê Xwedê dibê bira navî vî kurkî jî Muhasîn bê. Kîtabê Îmamê Buxarî de derbas dibê, Resûlê Ekrem dibêje ku, Ez eynî nola Pêxemberê Rebbê Alemê Harûn im. Xweda Ezze we Celle sê ewlad dawine Pêxemberê xwe Harûn, Harûn navê yekî Şebr lê kir û navê yekî Şubeyr lê kir û navê yekî Mubeşîr lê kir û min jî navê kurê xwe Hesen lê kir. Huseyîn lê kir, Muhesîn lê kir, ez di nola Harûn im diwêjê pêxemberê Xwedê. Kêfî xwe bi wa her di zaryana xweş diwê, jê pir hez dikiye. Hese, Hezretî Hesen benzemîşe kalkî xwe diwê. Hezretî Huseyîn jî çîçeka cennetî ye. Wextê ku pêxemberê Xwedê bi wa her di çîçeka va dinêrê, diwê vana Seyyîdul Qewm in. Vana efendiyê gêncê cennetê ne, serokê gêncê cennetê ne va her di zaryana. Resûlê Ekrem diwêjê ku. Nasîbê min e dinê va her di zariyan e. Xweda Ezze ve Celle li ser dinê nasîb olarak va her di zariyana dane min. Dura Pêxemberê Xwedê hedîseke di da dibêjê, Her pêxemberekî neslî xwe ji nefsê xwe dewam dikê, neslê min ji qîza min Fatîme dewam dikê. Yanî va her di zariyana erê tornê Resûlê Ekrem in, ama va her di zariyana neslê Muhemmedî ne, yanî ji ehlê beytê ne. Yanî Ehlê Beytê nesla Muhammed li ser wa her di zariyana dewam kir, dikê dewam bikê heya qiyametê înşellah. Resûlê Ekrem jê hez dikêye, pê şa diwêye. Hesen hêlekê Huseyîn hêlekê. Pêxemberê Xwedê bi Hesen va dinêrê bi Huseyîn va dinêrê. Her di kurê xwe ne, heya vê royê Xweda Ezze we Celle kur nekirine nasîbê pêxemberê me. Erê du kur danêke ama nola min gava berê gotî, pêxemberê Xwedê hîn bi wan şa newîye, ew her di kurana wefat dikin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem rokê rabîye Mescîdî Nebewî ye, ji misilmanan re xutbê îrad dike. Xutbê dixwînê, Hesen û Husên her di bi hev re dikevine îçîn camîyê. Resûlê Ekrem pê va dinêrê, xutbê xwe diterkînê, ji xutbê tê jêr, xwe teve Hesen dikê, xwe teve Huseyîn dikê, wana bîn dikê, radimûsê û dû re diterkînê dîsa radowê xutbê, sûreke Quranê, ayeteke Quranê, sûreyê Texabûn, Ayetekê dixwînê. Dibêje ku, Malê we û ewladê we semede we îmtihan in. Xweda Ezze we Celle vê dibêje Sûreyê Texamûn de. Pêxemberê Xwedê ji misilmanan re dibêje ewlad îmtihanê meran e. Ewlad pire şêrîn in. Binêrin gelê misilmana wiqasî şêrîn bû ku ez ji ser mînberê peya kirim hanîme jêr. Sehabî ji me re dibêjine, Ebû Eyûb El Ensarî ji me re vê hedîsî rîwayet dike, Di wê rokê Hesen û Husên her di venda bûne. Pêxemberê Xwedê karî xwe, îşî xwe diterkînê, Hesen û Husên digerê. Zemanek ser re derba siwê Hesen û Husên têne diyîn, Resûlê Ekrem her diya dikê hemêzê xwe, jê re dua dike. Di wê Ya Rebbî, ê ji Hesen hez dikinî tu jî wan hez bike. Ya Rebbî ê ji Huseyîn hez dikinî tu jî wan hez bike. Xweda Ezze we Celle înşellah Hesen û Husên bike şehde. Înşellah em hem ji Hesen hez dikine hem ji Husên hez dikine. Xweda Ezze we Celle semeda xatira hezkirina we her di çîçekê cennetê înşellah ji me jî hez bike. Înşellah li emelê me yê li ser dinê razi bê. Pêxemberê Xwedê pir jê hez dike. Dîsa Ebû Eyûb El Ensarî sehabiyekî mezin e ji me re rîwayet dike. Di wê ku min rokê dî Pêxemberê Xwedê destê xwe danîne, Hesen û Husên her di li piştê xwe kirine û werga îçî odê de pê dilîzê ye. Werga digerînê ye. Min pê va nihêrî ku min got zarokino vay we xwe lê kirî çiqasî şeba we, çiqasî bînekeke şeba we. Pêxemberê Xwedê jî min va nihêrî ku got ew ê xwe lê kirinî ji î xwe lê kirinî hîne şebawtin in. Yanî Hesen û Husên hîne şebawin diwêjê Pêxemberê Xwedê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem li mala xwe ye. Li mala xwe Hesen û Husên herdiye li bane herdiya şad wê. Hezretî Huseyîn Xwedê jê razî wê Resûlê Ekrem ji herdiya pir hez dikiye. Jinkeke mezin Ummu Seleme ji me re vê rîwayet dikiye. Di wê ku Pêxemberê Xwedê kete oda xwe, got Hesen û Husên herdê ji hindir derxistin, ji min re jî got ku li ber qêpi bisekine, bira kesek nekeve hindir, Cebrahîl eleyhîsselam dikê werê ji min re wehyî wînê ye. Ummu Seleme di wê ez li ber qêpi sekinîm, got çi tobûs e, Pêxemberê Xwedê û Cebraîl îçî hundir dane. Got çi tobûs e, ez nizam, Hez Huseyîn car da xwe çekire hundir, yanî muhacê tune û kete îçî hundir, min qapi vekir, min got ya Resûlallah, min nedî çito kete hundir, ez hema derxim, Pêxemberê Xwedê got na. Ümmü Seleme, dest jê berde bira li ba me wê. Ti qê pi kaş ke? Wê însanê qa pi kaş kir, Pêxemberê Xwedê li cem Cebraîl, Hezretî Huseyîn kire hemêzê xwe, ramûsa, ramûsa, ramûsa. Çav ramûsan, lêv ramûsan, piç guhya ramûsa, kêfê xwe pir pê xweş bû. Resûlê Hezretî Cebraîl yanî Cibrîlî Emîn bi Pêxemberê me va nihêrî, got ya Resûlallah, ma ti pir jê hez dikî? Erê ya Cebraîl, ez pir jê hez dikim. Hesen û Husên nesîbê min e li ser dinê ne. Hesen û Husên kêfxweşiya min e li ser dinê ne. Ez pir jê hez dikim divê. Îşte Cibrîlî Emîn yaşê Hezretî Huseyîn çar in. Li wê derê îxbar-i xeybî yanî ji xeybê xeberekê didê Pêxemberê me sallallahu aleyh wesellem. Pekî ew xebera çi ye? Ew xebera vay. Yaşê Hezretî Huseyîn dikê bone 54 e. Hezretî Huseyîn dikê ji bajarê Mekkê derkevê herê Kûfê ye. Miletê Kûfê bane Hezretî Huseyîn dikê ye. Hezretî Huseyîn ku derdikevê rê kafir yanî muşrîk erê ew kana navê xwe misilman in ama emelê xwe ne emelê misilmanan e. Tên pêşiyê li Hezretî Huseyîn dibirin, li wê derê Hezretî Huseyîn şehîd dikin. Hezretî Huseyîn tê şehîdkirin, serê Hezretî Huseyîn jê tê qutkirin, digine îçî tepsiyekê û tînin li ber waliyê Kûfê de tînin. Navê waliyê Kûfê Ubeydullah îbnî Ziyad e. Çokekî dikê destê xwe, dikê çavê Hezretî Huseyîn. Serî îçî tepsiyê de ye. Wî çokî dirêje çavê Hezretî Huseyîn dikê. Dura bi wî çokî lêvê Hezretî Huseyîn dilîzê. Dura wî çokî dikutê guhiyê Hezretî Huseyîn. Li wê derê mêr kurekî mêrahê heya wê royê his kiriye. Heya wê royê li qarşiyê zulmê dengê xwe dernexistiye. Ama wê royê dikê şorê bike. Navê xwe Zeyd îbnî Erqam e. Diwê Îbnî Ziyad, Îbnî Ziyad, ew çavê gote wî çoçikî di kutêkî, ew lêvê gote pê çoçik pê dilîzî, ew guhiyê gote çoçik di kutêkî. Wellehî min pir cara dî ku Resûlê Ekrem ew her di lêvana radimûstin. Min pir cara dî ku Resûlê Ekrem ew çavana, ew guhiyana radimûstin. Ama tu hîro zulmê li wî serî dikiye. Yazix vê ji te ra dibêje Îbnî Ziyad, yazix vê ji te ra. Îşte heyatê Hezretî Huseyîn heyateke wanî ye. Cibrîlî Emîn wê derê xeberê didê pêxemberê me. Diwê ya Resûlallah, dikê rokek werê, hineke fasiq, hineke zindiq, dikê îşte vê oley wîne serê tornê te. Dikê li kurê te Huseyîn dikê wanî bikine. Ya Resûlallah, ew çavê te pê şad winî, ew gupê te radimûsî, rokek dikê werî, kafir dikê wî serî ji wî bedenî qut bikine. Li wê derê wê xeberê dide pêxemberê me, Resûlê Ekrem kêfî xwe xweş e. Wextê ku wê xeberê distînê, du dilop hêsir li ser Hezretî Huseyîn de dibarînê pêxemberê Xwedê. Wexta ku dikê Hezretî Huseyîn şehîd bûyê, tabî wê derê însan hene, wê derê misilman hene. Her misilmanekî tewreke xwe heye. Her misilmanekî li goreyê xwe hereketek çêkiriye, li goreyê xwe ehlaqek çêkiriye. Wexta ku Yezîd zulmê li misilmana dikê li bajarê Şamê, Yezîd bîye xelîfê misilmanayê sozde, misilmana jî jê re bîat kiriye ama zulmeke mezin li misilmana dikê, xelîfelix qediyay, xîlafet qediyay, mîrasa pêxemberê me qediyay, ew xîlafeta bîye saltanet e û warisê saltanatê sifteh jî Yezîd e. Yezîd zulmeke mezin li misilmana dikê, misilman parçe parçeyî bûne. Hinek misilman çi dikin? Binêrin, min gotiya tewrê misilmana hene. Misilman bûne grûb grûb e. Grûbeke misilmana diwêjê ku irqçilixiyê dikin. Vay ji me yê, yêzîdî ji me yê, yanî mîlliyetçilixiyê dikin. Heger ji me yê se yaxlîş nake. Heger ku va şexsa ji aîlê me yê se, ji qebîlê me yê se va şexsa yaxlîş nake. Yanî irqçilixiyê, yanî mîlliyetçilixiyê Çavê hineka kûr kiriye. Ew kana jî mensûbê Benî Umeyyê ne, yanî mal û merî Yezîd in. Mal û meriyê xwe nediye. Li qarşiyê zulmê Yezîd dengê xwe derinaxin, irqçilixiya wan çavê wan kor kiriye û li wê derê xurûbeke dehê. Ew xurûba jî beriyê xwe va dinêrê. Heger perê me tên se, heger îşî me yî şûnê ye se, heger misûq li ser me nê kilîtkirine se, îşî me bi kesî tune. Kî ji xwe re çito dikê bira werga bikê. Bira yêter kî perê me werin. Pere ji kê derê werê, zêr û zîv li kê derê werin. Menfaat, maqam, mewkî, milkî dinê li kê derê hebê se, terefê me ew terefa ye, hêlê me ew hêla ye. Va jî xurûbeke wî zemanî ye. Xurûbeke di heye. Ew xurûbê sisiya îçî zîlletê de ne. Zîlleteke mezin e. Li zulmek li derekê tê kirine, zulmek tê kirine, xûnê misilmana tê rêjandine, kafirek zulmê dikiye li serê misilmana, ew însanê ketinê îçî zîlletê, ew xurûbê nav zîlletê de jî îçî hindirî xwe de rehetsizlixî hîs nakin. Yanî dibêjin ku Me'erî te'de min neday, bira hezar salî herê bijî. Me'erî nêzîke min nebûy, bira hezar salî yaşemîş newê diwêjin. Pekî ma ê wanî hîro jî tune ne? Ma hîro jî pirek misilman nawêjin, zulm tê kirine bira werê kirin. Ma çi îşî min pê heye? Ma tu vî me'erî ez dada me? Me'erî min da nedî, çi dikê bira bikê diwêjin. Û xurûbeke di heye. Ew xurûba xurûba sukûnetê ye. Ew xurûba zulmê diwinê. Di nêrê ku hinek însan zulmê dikin, zalim in. Erê hindirî xwe de pir re aciz in, hindirî xwe de pir rehetsiz in, hindirî xwe de neeletê li zilmê û li xwediyê zilmê zalima dibarînin. Ama dengî xwe dernaxin, ama dengê xwe bilind nakin. Erê ji zulmê rehetsiz in, ama wê rehetsiziyê xwe ji hindirî xwe naynine ser zimanî xwe. Xurûbeke di hey, ew xurûba, xurûba kurê Zubeyîrê îbnê Evvam Ebdullah îbnê Zubeyîr e. Ew kana mucadelê dikin, li qarşiya zulmê disekinin, li qarşiya zulmê bi şeklekî mucadeleke mezin dikin. Xurûbeke di hey, xurûba şeşa û xurûba tewre mezin, xurûba Hezretî Huseyîn e. Li derekê zulmek tê kirine, li derekê zalimek hey, li qarşiya wî zalimî dikê bisekinê. Gerekîrse dikê xûnê xa li qarşiyê zulmê birjînê. Gerekîrse li qarşiyê zalima li qarşiyê zulmê dikê rihê xwe teslîme Rebbê alemekê. Îşte ew xurûba, xurûba Hezretî Huseyn e û li qarşiyê wî zalimî sekiniye, xûna xwe li erdê Kerbelê li ser wê heriya bêbext, li ser wê heriya nexweş rijandiye Hezretî Huseyn. Pêxemberê Xwedê pir jê hez dikê. Pir jê hez dikê radimûsê her du gulê xwe ama dikê zemanek werê misilman dikê qîmetê wa her du gulana nizanin. Hîdo ez bêjim ku diya xwe Fatîme û kurê xwe Hezretî Huseyîn ka ara wan e çitoyê. Hezretî Fatima qîza pêxemberê Xweda pîreka Hezretî Elî yanî mielimê Darul Hîkmê Yanî xwediyê hîkmetê, xwediyê îlmê, xwediyê îffetê, xwediyê cesaretê Hezretî Fatima mielimeke pir e mezin e. Ê Hezretî Hesen kirî Hesen, ê Huseyîn kirî xwediyê şehadetê, diya xwe Hezretî Fatîme bû. Wana li berê destê diya xwe Fatîmê mezin bûn. Wana dersa xwe ji mielimê xwe yî tewrî mezin, ji diya xwe Hezretî Fatîme istandin. Hezretî Fatîmê destê Hesen digirt, Destê Huseyîn digirt, berê xwe dida çiyayê Uhudê. Destê Hesen girtiye, destê Huseyîn girtiye. Ji bajarê Medînê derketiye dimeşiye, berê xwe dayê çiyayê Uhudê ye. Li çiyayê Uhudê qebrê 70 sehabiyê şehîd heye. Wextê ku di vir de rê dimeşê, ku berî xwe didê çiyayê Uhud, li vir de ji wan re qala Hezretî Hemza dike. Di wê Hesenê min, Huseyînê min, di wê Hemza ke û Hemza Li pişt kalkê we Hezretî Muhemed eynî nolê çiyakî û Hemza apê bavê we Hezretî Elî û ax we carê Hemza dîwiya bira we dîwiya ku Hemza mêrekî çito û Hemza apê bavê we û Hemza semede dînê Îslamê rihê xwe teslîme Rebbê alemê kir ji wan re qale şehadeta Hezretî Hemza dikê. Darê li ser qebrê Uhudê digerê, wextê ku vedigerê tê bajarê Medînê, rê da jê re qale Mus'ab îbnê Umeyrî dike, Gêncekî wanî hebû, wanî wanî hereketê xwe hebûn, xwediyê şehadeteke mezin bû, yanî ku darê qale Hemza dike, ku vedigerê qale Mus'ab dike, ku darê qale Ebdullah îbnê Cehş dike, ku vedigerê qale sehabiyekî di dike, Hezretî Fatîma derseke mezin didê kurê xwe Hesen û Huseyîn. Îşte ew her du zaryana li berê destê diyeke werga mezin bûne. Îro çira li toplumê me peyên olê Hesen, peyên olê Huseyîn dernakevin, hûn ji vê derê fehm bikin. Malesef derdê diya, derdê bava ne dînê Îslamê ye, ne ehlaqê Îslamê ye. Derdê wan ne Îslam e, derdê wan ne îman e. Binêrin, Heger rokê zarekî me ku nere mektebê, em wî zarî rezîl dikin. Heger rokê zarekî me karekî me nekê, em wî zarî rezîl dikin. Ama rokê zarekî me nimê nekê se, me kesî hace zariyê xwe û nimiya zariyê xwe tune. Me kesî hace zariyê xwe û xwendina Quranê tune. Îro ku zariyekî me digrî, ku zariyekî me nexweşiyekê dikê, ya em hema têlefonekê dikine beriyê dikine desta, ya em jê re telewîzyonê vedikin, çizgi filmekê vedikin, Yanî ne em heyatê we sehabiya zanin ne jî zariyê me dielimin. Semede vê îşte li vê toplumê gêncê nolê Hesen û nolê Huseyîn dernakevin. Xweda Ezze we Celle me hişyar bikê li ser heyata Hezretî Huseyîn înşellah. Jê hez dikiye diya xwe Hezretî Fatîme. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem rokê li mala qîza xwe Fatîme di wê mîvan, binêrin, li bin nîkaha pêxemberê me de neh pîrek hene, ama Resûlê Ekrem çiye wê şevê biye mîvanê qîza xwe Hezretî Fatîme. Li wê derê, cem zavê xwe Elî û li cem qîza xwe Fatîme radikevê. Nîveke şevê ye. Hesen digirî, Hesen digirî ye. Avê dixwazê ye. Pêxemberê Xwedê derdikeve avê digerê, avê newinê. Tasekê dike dest xwe, biznek heye, darê wê biznê didoşê, jê re şîr tînê. Wextê ku tê, dinêrê ku Huseyîn jî digirîye. Huseyîn jî ji xew rawî ye. Pêxemberê Xwedê wê tasê şîrê didê Hesen. Hezretî Fatîme di wê bavê min, Huseyîn jî digirîye. Huseyîn ji Hesen çûktir e. Te çira tasa şîrê sifteh neda Huseyînê min, te da Hesen. Pêxemberê Xwedê heyatê xwe gî ders in. Resûlê Ekrem heyatê xwe ji me re ders e. Dikê dersekê bidê me. Av berê Hesen xwest, kî berê bixwazê se heqê wî ye di wê Pêxemberê Xwedê. Semede wê jî ew şîra dayê Hezretî Hesen e. Rokê dîsa Pêxemberê Xwedê hatiye mala wan biye mîvan e. Hesen û Hisên her di bi hev re gureşê dikine. Ya şêxwe şeş in ya şêxwe heft in yanî zar in e. Yanî li hevdi dixine. Pêxemberê Xwedê terefê Hezretî Hesen girtiye. Di wê hadê Hesenê min, hadê Hesen Huseyn deyne erdê, hadê Hesen deyne erdê, Hezretî Fatîme dikevê hindir, dinêrê ku bavê xwe Hezretî Muhemed li pişt Hezretî Hesen digiriye. Pêva dinêrê, di wê bavo, ez qurbane te wim û Tu zanî ku Hesen ji Husên mesir e, çira tu pêş Husên nayrî, çira tu piş Hesen digirî? Resûlê Ekrem diwêjê ku, Qîza min, Fatîme, ez piş Hesen digirîme, piş Hesen digirîme, binêre, Cebraîl jî piş Huseyîn digirîye. Erê tu nawîne, binêre Cebraîl li paş Husên e, ez li paş Hesen im. Yanî ê em fehm dikînî vay diya xwe Fatîme ji kurê xwe Hesen pir hez dikê ama hinekî di belkî zêdetir ji Hezretî Huseyîn hez dikê. Îşte hezkirina Hezretî Huseyîn û diya xwe Hezretî Fatima hezkirineke wanî ye. Hîdo ez bêjim ku Hezretî Huseyîn û bavê xwe Hezretî Elî. Hezretî Elî Qapiyê ilim, Hezretî Elî şêrê Rebbê alemî Ezze we Celle, Hezretî Elî Heydarê Kerrar, Hezretî Elî xwediyê şûrê Zulfîqar, însanekî viqasî mezin hatiye ser xîlafetê ye, biye xelîfê misilmanê, kurê xwe Hesen li hêlê rastê sekiniye, kurê xwe yê din Huseyîn li hêlê çepê sekiniye. Her di li cem bavê xwe nolê çiyakî ne, ji bavî xwe pir hez dikine, Ama zemanê Hezretî Elî hinekî zemanekî neyxweş e. Li dewra Hezretî Elî de hinekî xûn zêde tê rijandin. Li navê misilmana de herb hatiye kirine. Misilmana bi hevdu re herb kiriye. Herba Cemelê, herba Sifînê, herba Nehweranê hatiye kirine. Herba Nehweranê, herba alima û herba cahîlayê. Va her sê herbana Pênc sal xîlafetê Hezretî Elî de hatine kirine. Hesen û Husên nolê çiyakî li cem bavê xwe ne. Wî zemanî qeht rîcal heye, yanî çi ye, peyasizlix heye. Bê peyabûn mala Hezretî Elî şewitandiye. Peya tune ne, mêr kurê mêra tune ne. Semede wê jî fîtneke mezin ketiye nav misilmanayê. Rokê sehabiyek, ew jî sehabî ye, ji Hezretî Elî pirs dike, diwê ya xelîfê misilmana, diwê min dewra Ebû Bekir jî dî, dewra Emer jî dî, min dewra Osmên jî dî, dewrê wan dewrine xweş bûn, dewrê wan de xûn nate rijandin, dewrê wan e şebaw bû, pekî çira ya xelîfê misilmana dewrê te ney xweş e? Hezretî Elî dibêje ku filan kes, Dewrê Ebû Bekir û Umer û Usmên da peyê nolê min hewûn. Dewrê min da jî peyê nolê we hene. Peyê nolê we hene dibêjê Hezretî Elî, yanî mesajekê didê me misilmanan. Yanî dewrê min da peya tune ne. Dewrê min da mêr kurê mêra tune ne. Ma va dewrê em tê da jî ne ew dewra ye. Em îhtiyacê me bi misilmana heye. Îhtiyaca me bi mêr kurê mêra heye. Îhtiyaciya me bi peyê nolê Ebû Bekir û Umer û Osman û Elî heye. Hîro ê pozî me dişewitînê jî ma ne tinebûna peyayê. Peyayê nolê Hezretî Umer heger hîro hebiyana ma va zulma li ser serê misilmana dihate kirin. Ma edalet dikete binî niga nediket çira? Çunki peyê nolê Hezretî Umerê tine ne. Hesen li hêlekê ye, Huseyîn li hêlekê ye, li bavê xwe Hezretî Elî pir hez dikine. Ez hîdo bêjim ku Hezretî Huseyîn û birayê xwe yî mezin Hezretî Hesen ka munasebeta wan e çito ye, ka çito ji hev de hez dikine. Rokê li mal in, yaşê Hezretî Hesen heft in, yaşê Hezretî Huseyîn şeş in. Hev di re dilîzine, ku çito diwêse li wê malê de jî pir çiştek tune, ku çito diwêse rape hevdê dikin, seaneke wê malê hey ew seana dikevê dişkê. Hezretî Fatîme dikevê hindir, dikê lêxiye, dikê pê de biqeherêye. Hesen hema xwe çe dikê pêş birayê xwe, diwê ana min, diya min, ew seana mişkênas, heger tu dikê biqeherî se min de biqehere, birayê min Huseyîn de meqehere. Viqasî zêde Hesen ji birayê xwe Huseyîn hez dikêye. Huseyîn jî ji birayê xwe Hesen hez dikêye. Wexta ku Hezretî Hesen bû xelîfe, şeş meha xelîfelixiya misilmana kir. Ama semedê ku xûn li nav misilmana de nerjê, semedê ku li nav misilmana de wehdet yanî yekîtî çêbiwê, semede wê Hezretî Hesen 100% xîlafet heqê xwe yê vê zanê rewû xîlafet dewre Muawiye bîn Ebû Sufyan kir. Çû bajarê Şamê got ya Muawiye, were ez xîlafetê bidime te, binêre ez hatime ber nigê te, bira yê terkî em misilman li hevdi nexin. Bira em misilman li xûnê hevdi nerjînin. Hezretî Huseyîn li cem birakê xwe Hezretî Hesen e. Wextê ku Hezretî Hesen wê xîlafetê dewre Muawiye bîn Ebû Sufyan dike, hinek misilmanê rûreş, hinek misilmanê bêbext kenê xwe bi Hesen dikin. Bi Hesen dikenin, Hezretî Hesen rezîl dikin. Dibêjin Hesen însanekî tirsonek e. Hesen ne peyay, Hesen ditirsê. Heger Hesen netirsibîya, 100% ma Hesen nizanbû ku xelîfeliq heqê xwe ye. Yanî cumhûrî reîs, yanî xelîfê misilmana hûn fehm bikin, yanî li nav dewletê misilmana de maqamê tewre mezin xîlafet e xelîfeliq e. Ma Hesen nizanbû ku 100% xîlafet heqê xwe ye, rewû xîlafet dewre Muawiye kir. Hesen îşekî ney rind kir dibêjin, bi Hesen dikenin, heger tabîr caîz e se Hezretî Hesen wê royê ew rûreşana rezîl dikin. Ama Hezretî Hesen guhê xwe nade kesî. Hezretî Hesen nabêjê vana dikê heqî min de çi bêjine. Xuda Ezze we Celle dikê heqî min de çi bêjê. Derdê Hezretî Hesen vay. Pêxemberê Xwedê got çito Cibrîl xeber da wî got ku ya Resûlallah dikê rokek werê vî kurî te Huseyîn dikê wanî bikine. Rokek werê dikê kurî te Huseyîn şehîd bikine. Xeberekê jî li ser heyatê Hezretî Hesen didê pêxemberê me. Diwê ya Resûlallah dikê rokek werê Xuda Ezze we Celle bi destî vî kurî te dikê di qewmê misilmana li hevdu wûnê ye. Xêra vî kurî te dikê li nav di qewmê misilman de xûn nêrijandine. Îşte ew mizgîna 20 sala si salî şûn ve li ser heyatê Hezretî Hesen tecellî kiriye. Pir kenî xwe bi Hezretî Hesen dikin, Hezretî Hesen şorekê dike. Şorekê ji misilmanê wî zemanî re dibêje. Dibêje ku El ar xeyrun minen nar, el ar xeyrun minen nar. Li ser dinê fedîkirin, li bin dinê şewitandinê xêrtir e. Bira li serê dinê ez fedî bikim. Bira mal û meriyê min bêjin ku Hesen peyakî Wanî ye. Bira qe fedîbûnê min bidine rûyî min. Bira ez fedî bikim. Ama li huzûra Rebbê Alemî bira ez fedî nekim. Li huzûra Xuda Ezze we Celle bira ez rûreş newim. Li serê dinê bira ez fedî bikim. Yanî bi zimanî wan li serê dinê bira ez rezîl bûm. Ama li bin dinê bira ez arî cehennemê de neşewtim diwêjê Hezretî Hesen semede wê jî xîlafetê, xelîfelixî, dewre Muawiye dike. Ma hîro dermanê me misilmanan nevayê heger em jî derdê Hezretî Hesen xwe re bikine derman, rîyê wî bikine rîyê xwe, ma hîro li nav misilmanan de îxtilaf dimînê, îxtilaf namînê. Hîro ku tu ji kîjan misilmanî pirs dikî, tu kîjan misilmanî dilivînî, tu diwêjî ku misilman çira nav rezîliyê de ne, çira li nav misilmanan xûn tê rijandin, ew misilmana dibêjin ku li nav misilmanan de yekîtî tune, li nav misilmanan de wehdet tune, yanî bîrlix û beraberlix tune. Heger misilman gî bûyana yek, Li nav misilmana de xwe nedate rijandin, kesî bi dewletê misilmana jî nikanbû. Hîro li nav misilmana de wehdet tune. Erê rast e. Pekî ê dikê wehdetê çê bikê çi ye? Hîro em kes narine ber nigî kesî. Em kes nawêjin ku hele ez herme ber nigî vî. Ku derdekî me heyse, em diwên ku bira ew werê cem me. Xwediyê cemaatê dibêje ku bira cimatê di werê cem min. Xwediyê terîqetê dibêje ku bira terîqetê di werê cem min. Xoce dibêje ez narim bira xoceyî din rawê werê cem min. Em xwediyê dewlata em dibêjin ku bira ê din werin teve me biwin. Em kes nabêjin boy rizayê Rebbê Alemê Ezze we Celle. Bes xatirê Rebbê Alemê ez rawim herim li ser kulavî wî rûnim, semede wehdetê misilmana ez herim li ser kulavî wî rûnim, bira yê terkê em bûne yek, ez ji heqî xwe derbas bûm, bira misilman bûne yek. Malesef va li nav me misilmanê vî zemanî de tune diye. Îro li nav misilmana de wehdet tune gelê cemaatê. Îşte sebebê xwe vayê, erê li ser dinê kenê xwe bi Hezretî Hesen kirin, ama xêra Hezretî Hesen 20 sala li nav misilman de xûn nate rijandin, 20 sala de misilman li bajarê Mekkê li Medînê derketin, berê xwe dane Îtaliyê, berê xwe dane Azerbaycanê, Ermenîstanê, îman û îslam gehîştandine wa erdana. Heger xûn hatibûya rijandin, belkî hîro em ne misilman bûn, belkî hîro îslam nedigehîşte vê heriyê. Îşte semede hereketa Hezretî Hesen îslam derket li çar aliyê dinê bela bû. Ez hîro zêde serê we nêşînim, bêjim ku Hezretî Huseyîn û nefsa xwe. Hezretî Huseyîn 54 sala li ser dinê ya şemîş bû, peyakî pirî mezin e. Kalkê xwe Hezretî Muhammed pir medhê dayê. Gotiye ku her pêxemberekî neslê xwe ji nefsê xwe, neslê min ji qîza min Hezretî Fatîmayê. Nesra pêxemberê Xwedê dikê li ser şexsê Hezretî Huseyîn heya qiyametê dewam bikê. Yanî dewama nesla Muhammedî Hezretî Huseyîn e. Hezretî Huseyîn wexta ku birayê xwe Hezretî Hesen wefat dikê li bajarê Medînê, Hezretî Huseyîn li wê derê ye. Wexta ku Muawiye jî wefat dikê, Muawiye wediya, Hezretî Hesen xîlafet dewre Muawiye kir, Muawiye li ser xîlafetê çend sala ma şûnva wefat kir û piştê wefata Muawiye saltanatê tarîxa Îslamê de dest pê kir. Yanî saltanatê dest pê kir. Yanî peyê saltanatê îstiftih Yezîd hate ser têxt, Yezîd soze bû xelîfê misilmana. Yezîd kurê Muawiyeyê. Yezîd bû tavî bû xelîfe ji misilmana bîatê dixwaze. Divê ku bira werin gî îmzekê bin xelîfelixiyê mixin bira xîlafetê min qebûl bikin. Bavê xwe Muawiye berî ku bûyê xelîfe ji kurê xwe re gotiye, Kurê min, heger ku rokê tu bûyî xelîfe, binê nêzîke çar şexsa me we. Yek kurê Hezretî Ebû Bekir Evdurrehman e, wî wefat kiriye, sê şexs mane. Yek Evdullah îbnî Zubeyîr e, yek Evdullah îbnî Umer e, yek jî Hezretî Huseyîn bîn Ebî Talîb e, Hezretî Huseyîn e. Gotiye nêzîke va her sê peyana me we. Vana bi te bîatê nakin. Heger tu nêzîke van biwîse ê xeraw bûye. Gotiye, Ama kurê xwe Yezîd got çito tê ser têxt, xeberê ji waliyê Medînê re dişînê, diwê bira Evdullah û Huseyîn û Evdulê din bira werin xîlafetê min qebûl bikin. Ew her sê şexsana jî xîlafetê wî qebûl nakin. Evdullah îbnî Zubeyîr Medînê diterkînê berê xwe dê bajarê Mekkê. Evdullah îbnî Umer Medînê diterkînê berê xwe dê bajarekî din. Hezretî Huseyîn jî demekî li bajarê Medînê dimînê, li ber xwe didê, dinêrê ku îş nameşiye, zariyê xwe radikê, berê xwe dê bajarê Mekkê, darê li cem dostê xwe yê mezin Evdullahê kurê Zubeyîr. Li wê derê dimîne Hezretî Huseyîn, miletê Kûfê, xelkê Kûfê ji Hezretî Huseyîn re mektûba dişînin. Diwên, ya tornê pêxember, tu were ba me, heger tu werî ba me se, em ê gîl li dor te kom biwin, em ê te bikine xelîfeyê, em ê li ba te win dibêjin. Hezretî Huseyîn re mektûba dişînin. Mektûbek tê Hezretî Huseyîn guhê nadê kê, mektûba didiya, mektûba sisiya, mektûba çara, Hezretî Huseyîn dinêrê ku vana pir meytûwa dişînne, semedê rizayê Rebbil Alemîn dikê ji bajarê Mekkê derkevê, berê xwe bidê bajarê Kûfê ye. Zar zêçê xwe giya kom dikê, ê hinek peya jî bi Hezretî Huseyîn re hene hevalê xwe xeberê didê wan, ew jî gî li dor Hezretî Huseyîn kom diwin û dikê derkevine bajar dervayî bajarê Mekkê, berê xwe bidine bajarê Kûfê ye. Kurê apê xwe Ebdullah îbnî Abbas tê pêşiyê li Hezretî Huseyîn dibirê. Diwê pismamê min, Huseyînê min, diwê ma tu Kûfê nas nakî, ma tu xelkî Kûfê nas nakî, ma tu bajarî Kûfê nas nakî. Va bajara bajarê îxanetê ye. Vî bajarî îxanet li bavê te Hezretî Elî kir. Vî bajarî heya niha werg îxanet kir. Heger tu herî vî bajarî ser vana îxanetê li te jî bikine dibêjê. Hezretî Huseyîn diwê ez zanim vana îxanetê min bikine. Ez zanim vanayê xayîn in ama ez mecbûr im herim. Ez mecbûr im herim diwê Hezretî Huseyîn. Kurî apî xwe Ebdullah îbnî Abbas çiqasî ber digerê ser digerê nikanê Hezretî Huseyîn îqna bikê diwê Huseyîn madem tu dikê herîye va zariyana bi xwe re mewe va pîrekana bi xwe re mewe. Hezretî Huseyîn cewabekê didê kê. Di wê em dikê herin rêva, em dikê hinek biwine şehîd e, em dikê hinek jî biwine şahîd e. Em dikê hinek şehîd bin, hinek jî ji wê şehadetê re em dikê şahîd bin e. Yanî binêrin, heger wê royê li cem Hezretî Huseyîn qîza xwe Zeyneb tinebiyasa, me hîro Kerbela nizanbû. Qîza xwe Hezretî Zeyneb ji me re qale Kerbelê dike. Hezretî Huseyîn bavê Zeynebê li wê derê diwê şehîd, qîza xwe Zeyneb sêr dike, ew jî şehadeta bavê xwe re diwê şahîd û hîro xêra wê însanê em şehadetê Hezretî Huseyîn zanin. Tam dike derkeve rê ye Şairekî ereb a Îbnî Ferazdaq tê pêşiyê Hezretî Huseyîn disekinê. Huseyîn dibê Huseyîn, va miletî Kûfê zimanî xwe hêla te ye, dilî xwe hêla te ye, ama quwetê xwe, ama şûrê xwe hêla Yezîd e. Zimanî xwe yî bi te ra ne, ama şûrê xwe neyê bi te ra ne. Zimanî xwe hêla te ye, şûrê xwe hêla Yezîd e. Huseyîn, merre dibêjê vanayê xayîn in, Hezretî Huseyîn didê rê deridikevê. Tê li dera Kerbelê, erdê Kerbelê disekinê, riya înê ye, em bêjin eskerê Yêzîd hatine li pêş Hezretî Huseyîn sekînne. 6000 esker hatiye li pêş tornê Pêxemberê Xwedê sekînne. Pekî çend eskerê Hezretî Huseyîn hene? Teve Hezretî Huseyîn 72 şexs in. 72 mêr kurê mêra li qarşiya 6000 eskerê Yêzîd sekinîne. Ro roya înê ye. Mehe meha Muherremê ye, dehê Muherremê ye, roya Eşûrê ye. Wê royê dehê Muherremê ye, riya înê ye. Hezretî Huseyîn kincê xwe yê şeba û lixa dikê, eynî nolê zavekî xwe dixemilînê. Eynî nola zavekî ye. Çimkî Hezretî Huseyîn zanê ku dikê bi wê şehîd e. Hezretî Huseyîn şehadetê nolê bûkekê diwinê. Hezretî Huseyîn şehadetê nolê dugunekê diwinê. Li ber dilê Hezretî Huseyîn şehadet Îbadeta tewre mezin e. Li ber dilê Hezretî Huseyîn şehadet cenneta Rebbil Alemîn e. Semedê wê derdikeve li qarşiya wa em bêjin zindiqana wa gunehkarana disekinê. Pê re herbê dikin. Pê re herbê dikin, herb dest pê dike, ew peyê dor Hezretî Huseyîn yek bi yek li wê derê xûnê xwe teslîme heriyê dikin. Li wê derê yek bi yek diwine şehîd, Tew û taliyê Hezretî Huseyîn tenê dimînê. Şûrê Hezretî Huseyînî dest dayê. Vana oqa davêjine Hezretî Huseyîn. Li ser bedenê Hezretî Huseyîn 34 oq û 33 tîr hene yanî mizraq hene. Hezretî Huseyîn bêhal diwê, bêçare diwê. Xwe davê konê xwe, li wê derê konek vegirtine, ayla xwe yê wir dayê. Navî kurekî xwe Zeynel Abîdîn e, yaşê xwe 23 ne. Xweda Ezze we Celle wê royê ew kurka nixweş kiriye. Ew jî teqdîra Rebbil Alemîn e. Çunku nesla Muhemmedî dikê li ser Zeynel Abîdîn dewam bikê heya qiyametê. Û kurekî xwe yî de heye navê xwe Umer e, yaşê xwe çar in. Û qîza xwe heye. Ruqayna heye, Suqayya heye. Navê qîzekê Ruqayyayê, navê qîzekê Suqayyayê. Û qîza xwe yê din Zeyneb îçî wî konî de ye. Zeyneb bi bavê xwe Huseyîn va dinêrê, Bavê min, bavê min va çi hal e? Hezretî Huseyîn dinêrê ku zariyê xwe digirîne. Zariyê xwe perîşan bûn. Bi zariyê xwe va dinêrê. Divê ku zariyê min, win zariyê ehlê beytê ne. Hîro ji we re şîn tune. Win dikê şînê bavî xwe neyrine. Win dikê hêsira ji çavê xwe nebarînin. Heger win bigirînse, heger win hêsira ji çavê xwe bixînin, Win dikê dijminê Ehlê Beytê kêfxweş bikine. Semedê dijminê Ehlê Beytê kêfxweş newin, hîro ji we re girî heram e, hîro ji we re şîn tune e, dibêjê Hezretî Huseyîn û derê dikevê dervayî çadirê xwe. Muşrîk dorê digirin, ew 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 fasiqana, ew gunehkarana dorê Hezretî Huseyîn diçewirînin û şûrê xwe datîne ser serê Hezretî Huseyîn. Serê wî însanî mezin ji bedenê ji bedenê wî qut dikin. Serê Hezretî Huseyîn dikevê ser wê qûmê. Sêri radikin, dikine îçî leganekê û tînin li cem waliyê Kûfê datînin. Waliyê Kûfê navê xwe Ubeydullah îbnî Ziyad e. Şivekê dikê destî xwe bi Hezretî Huseyîn dilîzê, çava dilîzê, guya dilîzê, lêva dilîzê. Hezretî Huseyîn erê li erdê Kerbelê xûna xwe teslîme heriyê kiriye. Li wê derê xûna xwe rijandiye. Nazarê me de em diwêjin ku Hezretî Huseyîn li wê derê xeyb kir. Em diwêjin ku Hezretî Huseyîn qazemîş nekir. Pekî ez ji we pirs dikim e, hûn kes Qebrê Yêzîd nas dikin, wan kes navî Yêzîd li zariyê xwe dikin, ê qazemîş kirî Yêzîd e, yoxsa ê qazemîş kirî Huseyîn e. Hele carê ji nefsê xwe pirs bikin, erê rast e, ê xûna xwe hatî rijandin Hezretî Huseyîn e, erê rast e, ê ruhê xwe teslîme Rebbê alemê kirî Hezretî Huseyîn e, ama ê qazemîş kirî jî Hezretî Huseyîn e. Li hîro deştê Sirûcê de ez emîn im, Navê Zaryayê tewrî zêde Hesen e, Husên e, Hesen e, Huseyîn e. Kes navî Yêzîd li Zaryê xwe nake. Hîro sê qebrê Hezretî Huseyîn hene li ser dinê. Misilmana jê re sê qebir çêkirine. Sê qebir nîsbete Hezretî Huseyîn kirine. Pekî kes qebrê Yêzîd zanê? Yêzîd sozde xelîfek bû. Yêzîd sozde dewlet başqan û. Hîro qebra Yêzîd tune. Kes şûnê qebrê Yêzîd nizane. Yanê kî riyê Xwedê de bimeşê, kî semede rizay Rebbê Alemî Ezze we Celle xûnê xwe birjînê, ew qazemîş dike nazarê Xweda Ezze we Celle de û Hezretî Huseyîn li wê derê qazemîş kiriye. Berî ku rihê xwe teslîme Rebbê Alemê bikê, dibêjê ku. Heger bi dikê xûnê min bilind biwêse dînê kalkê min Hezretî Muhammed, ey şûrno, qilijno, bedenî min parçe parçeyî bikin, ruhî min bisînin dibê Hezretî Huseyîn. Ehlaqekî Hezretî Huseyîn ey. Hezretî Huseyîn semede hişyarkirinê li wê derê xûnê xwe teslîme heriyê dikê. Heya hinek xwe nekine qurban, Heya hinek xûnê xwe nerjînin, heya hinek misilman li nav misilmanan newine fedayî se, misilmanê din hişyar nawin. Hezretî Huseyîn semedê ku ew misilmanê di hişyar biwindiye, li wê derê xûnê xwe dirjînêye. Li xûnê Hezretî Huseyîn dikeve wê herî, çîçek ji wê heriyê dibarin. Li ser xûnê Hezretî Huseyîn misilmanê wî zemanî hişyar dibin. Pekî ewê Hezretî Huseyîn li wê derê şehîd kirinî, Pere istandin, zêr istandin, zîv istandin. Pekî emrê wan çend sala dewam kir? Sê sala dewam kir. Sê sala şûnva şexsek derket, serê wana giya jê qut kir. Teve Yêzîd kesek nema. Yanî malê wanî dinê sê sala fayde da wan. Yanî têretêr bi wê malî dinê şa newin ew zindiqana, ew fasiqana. Piştê Hezretî Huseyîn ew kana jî sê sala yaşemîş bûn û gî hatine kuştin serê wana giya eynî nora Hezretî Huseyîn Ji teref yekî de hate jêkirin navê xwe Îbnî Seqafî ye û di ra Hezretî Huseyîn ke neyçî tepsiyek ye da tînine ber wî ewî ber îşte Ubeydullah Îbnî Ziyad ew jî waliyê bajarê Kûfê ye pê dilîzê. Wê derê jî mêr kurekî mêra heye navê xwe Zeyd Îbnî Erqam e. Heya wê royê li qarşiyê zulmê his kiriye. Heya wê royê dengê xwe dernexistiye. Ama dinêrê ku li wê derê Ubeydullah Îbnî Ziyad, Îbnî Ziyad bi Hezretî Huseyîn dalga derbas dibe, kenê xwe pê dike, wî çokî dirêje çavê Hezretî Huseyîn dike, li wê derê nasekinê. Diwê Îbnî Ziyad, Îbnî Ziyad, tu zalimekî mezin î, wellehî ew çavê tu bi çokî xwe pê dilîzî, min pir cara dî ku Resûlê Ekrem ew her du çavana radimûstin, Pêxemberê Xwedê ew çavana radimûstin, ew lêvana Resûlê Ekrem radimûstin. Û du ra wî serî Hezretî Huseyîn radikin, diwine bajarê Şamê cem sozde xelîfe Yezîd. Serê serê Hezretî Huseyîn îçî tepsiyekê de datîne pêş Yezîd. Yezîd jî eynî nola Îbnî Ziyad şivekê dike destî xwe, dikutê çavê Hezretî Huseyîn, bi lêva dilîzê, bi guhiya dilîzê, kêfî xwe xweş diwê, diwê tu jî mirî. Li wê derê dîsa misilmanek heye, navê xwe Ebû Berze el-Eslemî ye, ew jî nola Zeyd îbnî Erqam damîş navê, dengê xwe bilind dike, diwê Yezîd, Yezîd, te gunekî pirî mezin kir, te gunekî pirî mezin kir, wellehî ew çavê tu çok dikutêkî, min bi va çavane dî ku Resûlê Ekrem ew çavane radimûsand, wellehî Yezîd, rî qiyametê li erdê mehşerê şefaatçiyê te, Qomutanê te Îbnî Ziyad e yanî waliyê Kûfê ye. Ama şefaetçiyê Huseyîn Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem e dibêje. Yanî pêxemberê Xwedê dike ji vî serî re şe'delixiyê bike, şefaetê bike dibêje. Îşte li wê derê Yezîd Hezretî Huseyîn şehîd dike. Yaş 54 in. 54 sala Hezretî Huseyîn li ser dinê yaşemîş dibe. Ji Ehlê Beytê em ê pir dersa bisînin. Ehlê Beyt mîrasa Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem e. Nola min gotî hezkirina Ehlê Beytê heqê Pêxemberê me Hezretî Muhammed e. Yanî em misilman mecbûr in ji Ehlê Beytê Pêxemberê Xwedê hez bikin. Em mecbûr in ji Elî hez bikin, ji Fatîmê hez bikin, ji Hesen û Hisên hez bikin, Ji Zeyneb û Ruqiyê em hez bikin, em mecbûr in, ew kana ehla beytê Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem in. Li ser şexsê ehlê beytê ez çend kelîma bêjim û zêde serê we nêşînim. Wextê ku me got Hezretî Elî dikê îstîqamet werê bîrê me. Hezretî Elî xwedî îstîqametê ye, yanî riyê xwe şaş nekiriye, Tu cara ji riyê Rebbê Alemê Ezze we Celle derneketiye. Tu cara negotiye semede xatirî mal û meriyê min, semede xatirî însana, bira hîro va îşî min bisekinê. Na, gotiye ku semede xatirê Rebbê Alemê, xatirê Xuda Ezze we Celle Hezretî Elî li ser her xatirî bilind kirdiye, li ser her xatirî bilind kiriye Hezretî Elî. Wextê ku em dibêjin Hezretî Fatîme dikê îffet werê bêriyê me. Hezretî Fatîme xwedî îffetê ye. Hezretî Fatîme ji zariyê xwe Hesen û Husên re mielimeke mezin e. Bi heyatê xwe de îffet rawere alemê kiriye Hezretî Fatîmê. Hezretî Fatîme çend sala bi Hezretî Elî re zewicî ma? Heyşt sala. Pekî heyşt sala de Hezretî Fatîmê çend zari mezin kirin? Pênc zari. Hesen, Huseyîn, Muhasîn, Zeyneb û Ruqiye vana qîzê Hezretî Fatîmê ne. Pênc zar mezin kirin. Peyê nolê Hesen, peyê nolê Huseyîn li berê destê diya xwe Hezretî Fatîme mezin bûn. Wextê ku em dibêjin Hezretî Hesen dikê wehdet werê bêriyê me, dikê yekîtiyê misilmana, bîrlix û beraberlixê misilmana dikê werê bêriyê me. Wextê ku em dibêjin Hezretî Huseyîn dikê şehadet werê bêriyê me. Wextê ku em dibêjin Hezretî Zeyneb dikê dikê îzzet werê bêriyê me, îzzet xwedî îzzetê ye. Wextê ku em dibêjin Hezretî Ummu Gulsum wê çaxê jî dikê dîrayet yanî li qarşiyê bela û musîbetê dinê sebirê dikê werê bêriyê me. Îşte va jî dersê ehlê beytê ne. Xweda Ezze we Celle meriya ehla beyta Hezretî Muhammed da meşandin bidê. Hezretî Huseyîn bi me fehmkirin bidê. De'wa Hezretî Huseyîn ne xîlafet bû. Dewla Em bêjin niyeta Hezretî Huseyîn ne mal û milkê dinê bû. Yanî hedefa Hezretî Huseyîn ne maqam bû, ne mewkî bû, ne qoltix bû. Niyeta Hezretî Huseyîn hişyarkirina misilmana bû. Hezretî Huseyîn semede. De'wa kalkê xwe Hezretî Muhammed derkete rê, li wê riyê de ruhê xwe teslîme Rebbê Alemê Ezze we Celle kir. Peyê norê Hezretî Huseyîn zemanê me de jî hene. Carê vekin tarîxê Îslamê ve binêrin, pir peya nora Hezretî Huseyîn semede dînê Rebbê Alemê Ezze we Celle rawine ser nigayê, ama nora Hezretî Huseyîn ruhê xwe teslîme Rebbê Alemê kirine. Xweda Ezze we Celle me riya Hezretî Huseyîn de meşandin bide. Hezretî Huseyîn li qarşiyê zulmê hus nekir. Li qarşiyê zalima Hezretî Huseyîn lêvê xwe nedane ser hev di. Hezretî Huseyîn li qarşiyê zulmê û li qarşiyê zalima li hêla mazlûma sekinî dengê xwe bilind kir, semede wê zulmê, semede zalima Hezretî Huseyîn ruhê xwe teslîme Rebbê alemê kir. Şoreke Hezretî Elî hebû, digot ew kesê li qarşiyê zulmê şorê nekin, li qarşiyê zulmê hus bikin se ferqa wan û şeytên tune. Hezretî Huseyîn li qarşiya zulmê dengê xwe bilind kir, dengê xwe zêde kir Hezretî Huseyîn semede wê jî ruhê xwe wê riyê de teslîme Rebbê alemê Ezze we Celle kir. Xuda Ezze we Celle me li qarşiya zalima bike, me ji zalima neke, me tim terefterê mazlûma ke, me înşela riya Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam de heya nefesa me yê dawiyê me şamdin bide. Wa axiru de'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha.